Eve alavekî sade ya ceribandina jehrê ye ku em li derve bi kar tînîn ku ji senterfiyûz û telefoneka zîrek pêk dêt. Idea is to. Ev bîroke ji bo yekê ye ku xurikên sor yên xwînê ji hev cuda bikin. Yekem car bi rêka boriyên Eppendorf ku dikevine vêrê û paşî bo 30 çirkeyan bixeyne di nav enkûbêterê. Pişt re têne derê û dixeyne nav korkên normal ku têne şirovekirin. Bi rêka vê spektrofotometer ku nek hevrikiya telefonên zîrek dike lê harîkar e bo vedîtina encaman. Her marek jehrî jehreka taybet heye ku mînaka protoînek ciyawaz tê de ye. Dema tu wê cora protoînê bizanî, tu wê bizanî çi mar e. So the new thing is that. Tiştê nû ew e ku me gelek protînên biçûk yên jehra mara ceribandine û me dît ku protîna di nav jehra her marekî ciyawaz e û em dikarîn bizanîn ku çi cûre marekî bi nexweşî vedaye. Paşî bi kamîra telefona xwe ya zîrek li jehrê binêre. Dê diyar bike ka çi cure mar e. Ev jî wê harîkariya doktoran bike da ku lezgîntir jiyana nexweşan rizgar bikin. Whether they should choose. Ger ji bo jehra marên taybet dije jehra nû yan yên heyî bi kar bînî, renge ne gelek karîger bin. Lê ew bi awayekî berfireh beramberî çendan yan gelek cûran karîger e. Karê vê tîmê dikare her sal harîkariya nêzîkî 5 milyon kesan bike ku mar bi wan vedidin, ku 100,000 kes pê dimirin û 400,000 kes jî endamê leşên wan têne birîn. Ev tîme hewl didit ku hin guherînan dijî jehra maran bike ku ewlehîtir be. So for the, for the last 3 years. Van her sê salên borî me bal dane ser guherîna dermanê heyî dijî bakteriyan ku dikare jehra marên ciyawaz digel dije bakteriyan di nav leşê mirovî de bikuje. Û sûdên vê yekê jî ew in ku dikarin rêkê li hember xirabbûna encamên jehrê di nava leşê mirovî de bigirin. Rêkxistina Saxlemiya Cîhanî, Xaça Sor û Doktorên Bêsinûr hemiya bala xwe kişandîne ser vî alavê nû û programan yê ceribandina jehra maran.